تماشاوان هجا بري ورم استوديو للنيوز روم دماكو من اف انترو جوارا آماده ذكر دنویساند تشتێکی باڵم کشند di nava vê nûçeyê de. Bawer bikin di 29 salên karê xwe yê televizyonê de ev cara yekemîn e li ecêbeke wiha rastî. Çi ye? Binêrin. Bazirgan û qaçaxciyên maddeyên hişbir, çêlekeke Holandî, spî, rengê wê spî ye, birine xistine odayekê, zikê wê çi xistinî, ji xwe re hesa bikin. Zikê çêlek yanî. Hebên hişbiriyên kaptagon xistine nava zikê çêlekê. Çi qas heb xistine nava zikê çêlekê. 40,000 hebên kaptagon yên qedexe yanî, muxedîratin. Xistine nava zikê wê çêlekê, bi xwe re çêleka feqîr jî kirine qaçar jî. û derbas kirine, ji xwe re hesa bikin yanî. Sînor derbas kirine, pişta ji aliyê hêzên emnî ve hatine girtin. Belavbûna maddeyên hişbir ji sala 2014 ve li Sûrî bûye êdî diyardayeke gelekî metirsîdar. Kargehên çêkirina wan heban li Sûrî ne. Li gelek welatên weke Libnan û Iraqê jî belavbûne û ji wan welatan êdî derbasî hemû cîhanê dibin. Yek ji mercên ku ji hikûmeta Sûriyê dixwazin çi ye? Dizanin dibêjin hikûmeta Sûrî tawanbar e yanî. Hikûmeta Sûrî destê wê di çêkirin û belavkirina wan hebên kaptagon de heye, ev neteweyên yekbûyî dibêje, Amerîka dibêje, rêkxistinên neteweyên yekbûyî û navdewletî wê yekê dibêjin. Li embarê rêyeke dinya sosret bo bazirganiya maddeyên hişbir hatiye dîtin, ew jî şandina maddeyê di nav zikê ajelan de ye. Di tariya şevê de 40,000 hebên kaptagon ji nav zikê vê çêleka reş û spî hatin derxistin. من خلال متابعة شبكات ومواجي تجار المخدرات بریا چاودێریکردنا تۆڕا گرنگی پێدانا بازرگانیya مادeyên hişbir li parêzgeha Embarê me bi operasyonekê îstixbaretî karekê newazeyê bazirganiya maddeyên hişbir pûç kiriye. Maddeyên hişbir xistine nav zikê ajelan me dest daniye ser çêlekekê ku 40,000 hebên keptagonê di zikê wê de bûn. Corên maddeyên hişbir yên herî diyar li Iraqê, krîstal, heşîş û hebên kaptagonê ne. Krîstal zêdetir li parêzgehên başûrê Iraqê belav bûye û çavkanî jî Îran e. Heşîş li parêzgehên başûrê Iraqê zêdetir e û çavkanî Îran û Efxanistanin. Hebên kaptagonê jî zêdetir li parêzgehên Rojavayê Iraqê belav bûne û çavkanî Sûriyê ye. Çêlek li xaniyekî qezaya Qaymê li parêzgeha Embarê hat girtin. Ev ne cara yekem e ku ew grûp bi vî awayî maddeyên hişbir vediguheze. عرفت على شخص عرض علي انه اشتغل من kesek nas kir ji min xwest wî karî li gel bikim. Got digihîne Qaym û ez jî li wê derê jêver digirim. Yekem car 1000 û duyem car 10,000 hebên kaptagon bûn. Sêyem car 40,000 heb bûn. Bi qaçax pez ji welatên cîran tîn. Bavê min ji min re got mî û bizin ji me re tên û di nav wan de çêlekek heye. Min jî wergirt. Pişt re got kesek tê û çêlekê bide. Loma min jî çêlek dawî kesî, di wê demê de hêzên ewlehiyê bi ser me de girtin û em desteser kirin. Sala 2020 zêdeyî 7500 bazirgan û bikarhênerên maddeyên hişbir li Iraqê hatin desteserkirin. Sala 2021 hejmar zêde bû û gihîşte 12,000 û 800 bazirgan û bikarhêner. Berdevkê Wezareta Navxweya Iraqê Mîqdat Mîrî ji tora medyayî ya Rûdawê re got sala derbasbûyî zêdeyî 19,000 kes bi tohmeta bikaranîn û bazirganiya maddeyên hişbir hatine desteserkirin.